Zanîngeha Kobanê bi boneya sala xwendinê ya nû şahiyek ji bo xwendekaran li dar xist. Şahî bi beşdariya bi dehan xwendekar, mamoste û rêveberan li hola Zanîngeha Kobanê hate lidarxistin. Di şahiyê de Hevserokê Zanîngeha Kobanê Şervan Muslim axivî û sala xwendinê ya nû pîroz kir. Her wiha diyar kir ku bi saya paradîgmaya netewa demokratîk ya Rêber Apo ew li ser zanisteka rast têne perwerdekirin. Piştre komên hunerî û çandî berhemên xwe pêşkêş kirin, her wiha beşdaran jî dîlan gerandin. Bilind bikin ta. Û em dibên saleke serkeftî bê û bi hêviya dilê wan. Ez wekî xwendekarê sala duyem im, sala çûyî gelek astengî me dî. Yek ji wana êrîşên dewleta Tirkê û erdhêj. Dem dem zanîngeh dihate girtin, me semînerê xwe nedisandin, ev bû astengiyeke mezin. Û di vê salê de jî em hêvî dikin sala me bi awayekî xweş derbas bê. Salên min borî hinek astengî tê de hebûn. Em bi hêvî ne di pêşerojê de û astengiyana werne helandin. Û wek em dizanin ku zanîngeha me nû jî tê avakirine. Piştî vê werzê em kê derbasî wê zanîngehê bine. Wê bi derbasbûna wê zanîngehê hemû pirsgirêkên me werin. Şahiya me dereng ket. Lê dîsa jî me yanî me xwest em pê rabin. Ji ber ku em dibêjin cîlê me yê xort, nefşê me yê xort Kobanê û li Rojava giştî jî. Bi rastî ewna taybet îhtiyacê wan hinekî şahî hinek kêfxweşî.